Rewşa dawî wek hevala gotî yanî ji xwe bî heftiyek e top û baran li ser hemî cebhan li ser seranserî xetên sînor tê kirin. Li ber wê jî li kêlekî wê teyarên Tirka digerin, keşifê Tirka digerin, bi wê keşifê lêdan jî tê çêkirin û dixwazin hovîtiyê xwe li ser va gelî jî û li ser quwetê jî bimeşînin kî ew ê vala derkevin. Yanî wek pskolojîkê xwe re bikin ev ne rast e. Ji ber wê jî hêza leşkerî ne ku îro de ketî întîşarê, berê de di întîşarê de ne û ev tehdîdê Erdogan tên kirin yanî ne tiştekî nû ye, ne tiştekî niha nû derdikeve. Her tehdîdê Erdogan derdikevin, her dibêje ez ê êrîş bikim, ber wê jî ew çeperên şer her girtî ne, her di xetên sînor de hêza me yê leşkerî amade ye. Yanî tê bêjê ji wê demê de heta niha 5-6 caran lê daye, her nuqtê hevala esas girtine, hedef girtine. Lê her dijmin demê lê didê rastî jî pozisyonê hevala heye kî xwe biparêzin me got, ber wê jî ti zirar negihiştî. Yanî her nuqtê hevala tê girtin. Demê nuqtê dê hevala tê girtin yanî heval xwe nadin wecihekî bi vê rengî kî zirarek were bigînê hevala tiştekî wisa nîne ti zirar negihiştî hevala. Gel hate hedef girtin di xetên me yê cebha de em bêjin di xetê Andedet de rastî jî topê dijmin gelekî dijwar hatin ser gel de ser medeniya de lê ema li qarşî wê yanî me got berxwedaniyê gel ew hêviyê serkeftinê kî xwe parastin yanî ser xaka xwe ser welatê xwe Yanî her jî berxwedaniyê wan seranser derdikeve, sereke derdikeve kî û heta di min bêjê de jî ev tişt derketiye. Yanî gotine dibêjin quwetê eskerî çi karî bike em bi zarokê xwe, bi malê xwe, bi mewalê xwe em amade ne kî em her alîkarî bidin Meclîsa Leşgerî ya Minbicê. Yanî di roja 19 mehê de zatî lêdan çêbû. Heta niha lêdan bi sîlehên giran tê çêkirin, topên xwe davêjin. Û keşif jî digere li ezmana. Lê ema heta niha tu hedefê xwe neynin. Ber ku rastî jî quwet êdî ketiye parastin, ketî pozisyona şer û li qarşî wê jî parastina xwe wek esker di xetê cebha de. Yanî heta niha ti zirar negihiştiye eskerên xetên cebha de û negihiştiye em bêjin meclîsa leşgerî ya Minbicê her pozisyonê xwe yê şer yanî ti zirar negihiştiye. Yanî heye hazirtiyekî wisa bi vê rengî heye ema ne li hemî xeta ji ber ku metirsiyê wan hene. Yanî nikarin xeta giştî bikin yek êrîş bikin. Lê hindek xetê me hindek cebhên me yê xetê pêş hene hazirtiyê wan hene. Dixwazin sîzma çê bikin, dixwazin keşfê xwe bikin. Lê ema vala derdikevin di milê Meclîsa Leşgerî Minbicê de. Yanî wek hejmar ew jî 5-6 cara hebû yanî zêdetir bû jî. Dixwastin sizme bikin, dixwastin keşifê xwe ser hevala çê bikin. Lê ema her hevala ew vala derdixistin. Yanî dema keşifê xwe dikirin, dema sizme dikirin mayîn jî di wan de diteqiyan. Ber wê jî zîvrandinek dihate çêdikirin. Yanî tirsê wan çêbûn kî ev sînor, ev xet em nikaribin êrîş bikin belkî hazirtî heye. Yanî hazirtiyekî dijwar heye di aliyê quweta leşkerî ya Minbicê de. Yanî hazirtiyê Meclîsa Leşkerî ya Minbic heye, hazirtiyekî dijwar e jî û her jî em ê hazirtiyê xwe bikin. Ji ber wê jî heger dijminekî êrişî malên me bike, zarokên me bike, welatê me bike, bajarê me bike, em ê wê dijminî her vala derxînin û her jî em ê bi sekna xwe yê leşkerî di Minbicê de xwe amade bikin kî her em ê Erdogan û ên hevkariyê Erdogan em ê wan vala derxînin.